24 ê Tebaxa derbasbûyî li zanîngehên Rojava, Eşerq û Kobanê dema serlêdana ji bo qebûlkirina fakulte, peymangeh û tevlîbûna ezmûnan dest pê kiribû û 31 ê Tebaxê jî bi dawî bû. Li gorî pergala zanîngehan di beşa wêjeyê de wê xwendekar li gorî pileyên xwe yên dibistana amadayî li fakulteyan jî peymangehan werin cibicihkirin. Ji bo beşên Peymangeha Bilind a Ragihandinê, Fakulteya Perwerdeyê, Fakulteya Wêje û Zanistên Civakî û Fakulteya Endezyariya Avahsaziya Ekolojîk wê ji 16 heta 21 ê Îlûnê ezmûna devkî ango hevdîtin bê çêkirin. Ji bo hemû xwendekarên beşên zanistî jî ezmûn tên çêkirin. Îro ezmûnên fîzîk, bîrkarî, endezyarî, kîmya û zîndînasî li navendên tomarkirinê hatin çêkirin. Bi giştî 2700 xwendekarên li herêmê tevlî ezmûnan bûn. Sibe jî wê ezmûnên beşên pêşesaziyê bên çêkirin. Encamên ezmûnan dê heftê Êlûnê werin aşkarekirin. Piştî diyarkirina encamên ezmûnan, xwendekar wê li gorî encamên bi dest xistine di navber 9 û 19 ê Êlûnê de lîsteya beşên ku dixwazin lê bixwînin pêşkêş bikin û heta 15 beşan wê karibin binivîsin. 25 ê Êlûnê jî wê lîsteya xwendekarên li fakulte û peymangehan hatine bicihkirin bê aşkerekirin. Piştî aşkarekirina lîsteya qebûlkirinê wê xwendekar navên xwe tomar bikin û sala xwendinê ya nû di destpêka cotmehê de dest pê bike.